gerimbûna zeviyê û werîna çiyayên qeşayî, biyabanbûn, agirê daristanan û teqîna volkanan. Ev hemû derencamên guherîna keş û hewayê ne ku ne tenê mirov ji ber dinalînin. Lê bi pileya yekem bandorê li caneveran dike. Bandor bi awayekî ye netewên yekbûyî dibêje. Niha 1 milyon tuxmê canewer û ew giyayê bo xwarinê piştê pêgirê didin, gefa ji navçûnê li ser e. Qeşayiya Bakur niştimanê hirçên cemserî. Gerimbûna zemînê û bandora guherîna keş û hewayê wiha kiriye ku hêdî ev çiyayên qeşayî bihelin. Li gor amarên netewên yekbûyî, di 5 salên derbasbûyî de zeviyê milyonek û 240,000 kilometre çargoşe ku dike ji sedê 35 hemû qeşayiyên Bakur ji dest daye. Ajansa Enerjiya ya Navdewletî hişyariyê dide eger bê û pileya germê bi awayê niha bilind bibe û neyê kontrol kirin, heta dawiya vê sed salê tiştek bi navê qeşayên Bakur namîne. Bi vê yekê jî hirçê cemserî niştimanê xwe ji dest dide. Ji ber bi awayekî serêkî bo xwarinê pişta xwe bi wan cenaweran girê dide ku li nav wê qeşayê dijî. Li gor lêkolîna dawiya Komelgeha Jîngehzanên Amerîkayê di 10 salên yekem ên vê sed salê de hejmara hirçên cemserê Bakur ji 1500 bo 900 ser kêm bûye. Li vê derê li girava rangîl a Rûsyayê ku dikeve bazneyê cemserê Bakur, tîmeke Sindoqa Navdewletiya Parastina Xwezayê hest bi asta metirsîdar kiriye û berdewam çavdêriya cenawerê şîr derdikin. Em sîstema gera bikaranîna amûra kontrolkirî ji dûr ve diceribînin. Bi taybetî dronên me ku kameraya germiyê li ser wan hatiye bicihkirin. Bi vî awayî di mehanîsanê de me hirçek li gel du kudikên wê dîtin. Li nav daristanên Orskodyssvika Rojhilatê Swêdê, Hoza Samî van xezalan xwedî dikin ku ji wan re tê gotin xezalên rey. Ji ber guherîna keş û hewayê, befer dihele û di demsala sermayê de çîneke stûra qeşayê dibin berfê de çêdibe ku wiha dike devê xezalan negihêje gir û giyayê dibin berfê de. Vê jî metirsiya birçîbûn û ji navçûnê xistiye ser xezalan. Yekîtiya Navdewletiya Parastina Xwezayê ev corê xezalê xistiye lîsteya ku gef li ser e, bi awayekî di 25 salên derbasbûyî de ji sedê 40 van xezalan ji navçû ye. Mezintirîn pirsgirêk di vê demê de guherîna keş û hewayê ye. Ji ber ew tişta ez ji bavê xwe fêr bûme û ew jî ji bavê wî ve jêra mabe. Tenê di dema 10 salên borî de gelek tişt guherîne. Li gel hatina demsala havînê, pêleke dijwar a germê berê xwedaya Ewropayê û pileya germê nêzîkî 40 pile bilind bûye. Li Spanyayê bilindbûna pileya germê bûye sedem agir bi daristan bikeve û heta niha zêdê 25 hektar zevî şewtandiye ku piraniya rûber jî daristan. Agir gefê li heftê û 6 cor teyrik û 7 cor canewerên şîr derdike. Ev der Parka Niştimaniya Donyan e li başûrê Rojava İspanyayê. Di nav lîsteya mîratên neteweyê UNESCOyê de ye. Niştimanê 419 cor teyrikan e û salane 6 milyon teyrik li Ewropayê di vê derê re koçê Efrîqayê dikin. Hevdem 37 cor canewerên şîrder li vir dijîn. Niha hindik maye gerimbûna zeviyê û hişke salî ava ve xwarinê lê ziwa bike. درخستنا ji hed zêdetir a ava bin erdê bûye sedema ji navbirina mêrg û golên donana. Ji bo rê li ziwabûnê bêgirtin, pêdiviya me bi çend tedbîran heye. Divê em bîran bigirin û derxistina avê bi rêjeya ji sedî pêncî kêm bikin.
Li Fransaya cîranê Spanyayê li gor pisporên keşnasiyê li hinek bajarên Rojavayê Fransayê yekem care pileya germê gihiştiye 42.9 pile. Vê yekê jî wiha kiriye ku jiyana beşek canewer bikeve metirsiyê. Li bajarê Îsonê başûrê Parîsê xweza hez hewl didin toxmê jîjo biparêzin ku tê pêşbînîkirin heta sala 2005 biqelin. Dema pleyê germê bilind dibe ax jî germ dibe. Vê jî em nikarin li kurman bigerin. Gêrik jî xwe vedişêrin. Tiştek bi destê wan nakeve û ji nêza dimirin. Gerimbûna zeviyê û guherîna keş û hewayê koça tayrikan jî têk daye. Parka Niştimaniya Albanya di sala 2021 de bûbû westgeha 34,000 sayrikên koçer. Lê di demsala koça îsal de hejmara wan ji sadê 25 kêm bûye. Piştî serjmêriya me ya li parka nîştimanî ya divya Karavasta bo me derket ku li gor par 9,000 teyrik nemane. Gelek sedemên vê hene lê bi pileya yekem germbûna zeviyê ye. Guherîna keş û hewayê bandor li vê derê jî kiriye. Beyaban berfirehtir dibin û berê zeviyên çandiniyê teng dibe. Ev der axa Iraqê ye. Li gorî netewên yekbûyî, Iraq pêncemîn welatê cîhanê ye ku herî zêde guherîna keş û hewa û hişke saliyê bandor lê kiriye. Ev xezalên telefbûyî yên Parka Niştimaniya Sawe li başûrê Iraqê belgeyeke zelal a vê rastiyê ne. Li gor serpereştyarên parkê di mehekê de hejmara xezalan ji 148 bûye 87 xezal. Ajansa Amerikayê bo pêşxistina navdewletî dibêje, heta sala 2005 li Iraqê bi giştî pileya germê 2 pile bilind dibe. العوامل المناخية أثرت بشكل مباشر Guherîna keş û hewayê bi awayekî rasterast bandor li jinavçûna xezalan kiriye. Ji ber ew giyayê dibe êmê xezalan bi ava baranê çêdibe. Afrika, parzemîna beyabanên mezin. Ev der biyabanê Seharê ye. Li Sehara 206 cor canewer dijî. Li vê derê canewer ji teh nadimirin. Parzemîna Afrika warê 1100 cor canewerên şîrder û kedî û 2600 cor tayrik e. Li parzemîna Afrikayê pişka şêr ji derencamên hişke saliyê gihiştiye her sê welatên Somal, Etiyopya û Kenyayê. Bi awayekî di demsala zivistanê de tenê ji sadê 25 wê baranê bariya ku salane di rewşa asayî de di wê demsalê de dibare. Li gor rêxistina xorak û kiştûkaliya ser bi netewên yekbûyî ve di dema sala borî de bi kêmanî milyonek û 500,000 ser ajel li wan her sê welatên Afrikayê ji ber hişke saliyê telef bûne. Di çar werzên baranbarînê de yek li pey yek barana pêwîst nebariye. Ev jî di 40 salên borî de li van welatan tiştekê wisa çê nebûye. Tişta cihê dilgiraniyê ew e ku pêşbînî dikin werzê payîzê jî barana pêwîst nebare. Afrika wekî niştimanê fîlan tê naskirin. Li gor raporta Yekîtiya Navdewletiya Parastina Xwezayê di nîv sed sala borî de hejmara wan kêmî nîvî daketiye. Guherîna keş û hewayê jî wek faktorekî serekî tê dîtin. Guherîna keş û hewayê medibe parzemîna Avustralyayê. Warê qedîmê Kuala hindik maye gerimbûna zeviyê û agirê daristanan vê nasnavê jê bistîne. Di meha Sibata îsal de Avustralyayê Kuala xiste lîsteya wan canewerên ku metirsiya jinavçûnê li ser wan heye. Li gor lêkolîna dawiya Encumena Zanistiya Canewerên dibin gefê de ya Avustralyayê di dema 3 salên borî de ji ber agirê daristanan ji sadê 3 kuala jinavçûn e. Di 20 salên destpêka vê sed salê de jî
ji sedê pêncî kuala ji nav çûne. We're seeing climate disaster after climate disaster with ام کارساتên kêşûhewayê yek bi pey yek de dibînin. Ew jî ji ber agirê daristan û lehiyan. Em dizanin ku ew jî ji ber sûtemeniyên bikevirbûyî diqewme. Ne tenê canewerên bêjayî û tayrikin ku ji ber guherîna kêşûhewayê metirsiya ji nav çûnê li ser wan heye. Li vê derê li bajarê Santa Martayê Kolombiyayê tîmek bi şev roj çavdêriya canewerekî mantî Amerîkê dike. Yekîtiya Navdewletiya parastina xwezayê ew canewer xistiye lîsteya sor a ji nav çûnê. Bi awayekî tenê 10,000 ji wan mane. Nabe ev bûnewer bên xwarin ew bixwe hejmara wan gelekî kêm e û divê çavdêriya wê hejmara kêm bikin ku niha zindîn e. Guherîna kêşûhewayê li okyanusan jî gurzê xwe weşandiye. Piştî çend demjimêrger li gola Cape Cod li rojhilatê wîlayeta Massachusetts'a Amerîkayê tîma lêkoler a Shearwater karîne bo cara yekem van wêneyan bigirin. Nehengê Atlantîka Bakur dîtin. Li gor lêkolînên zanistî di dawiya sed sala 19 de hejmara vî cor nehengan li cîhanê 20,000 bûn. Lê niha li gor navenda lêkolînan a peravên Amerîkayê ji sedê 6 ji wan şîrderan ji nav çûne. We are estimating about 336 right whales. وها تخمین دکن که 336 نهنگین اتلانتیکا باکور مابن و مخابن تنه 15 جوان لبراوین امریکای هاتنه دیتن. Off the coast of United States. Guherîna kêşûhewayê wê bandora li caneweran dike li vê derê ranaweste. Li gor lêkolîna dawiya govara Nature a Brîtanî di 5 salên pêş de gerimbûna zeviyê 3,139 corên caneweran netçarî koçkirinê bo cihên hênik dike. Bi vê jî têkelbûna wan li gel canewerên din hişyarî têdayîn ku dibe 15,000 dosyayên nû yên veguhestina vayrosê bên tomar kirin.